Li temaşevanên hêja kabîneya nû ya Sûriye bandora wênê li ser krîza Sûriye jî em dê li gel Şelal Gedo endamên Kurd di navê Til Afa Sûriye de ji Hamburga Almanyayê bigirin dest. Dembaş kekê Şelal kabîneya nû hate ragihandin ya Sûriye tu guherandin vê kabîneyê de nîne nirxandina te bigir. Di bahweriya me di kesî çaweriya guhertina jî nedkir vê kabînê de û her ji wextê ku Beşar el-Esed û berî Beşar el-Esedî Hafız el-Esed û rejîma Baas bûyî desalat ya her kes çawerê nake damezrantinan hikûmetê vê rejîmê ya çêbikin ya çêbikin. Beşar el-Esed aneka ecdatî hema vê rejîmê çawa karibe temenê xwe çawa karibe xelkê Sûriya deng bike xelkê li çarhawerê hat serê 10 sala heyan hadi kestan xelkê dikujin û penaber dikin temenê rejîma xwe xelkê Sûriya kesî çawerê vê hikûmetê nedkir bibe yan nebe ji ber neyasayî hikûmet şer'î şer'iyeta wê distûrî şer'iyeta wê şoreşgerî nîne şer'iyeta wê cemawerî nîne şer'iyeta wê navdewletî nîne em bibînin bi her awayekî ev hikûmet nebûna wê wekû hebe opozîsyon bi vî çavî û her opozisyona Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi vî çavî temaşayê hikûmeta Sûriya dike agirî wiha dan. Kekê Şelal duwarê yasayî, aborî, civatî, kültürî de tu bawer dikî tu guhertin di jiyana vê kabîneya nû ya Sûriye de pêk were li ser erda Sûriye? Seyda ême ti hêviyê me di vê hikûmetê de tinenê ku wê ti guhertina çêbike û ku wê tiştekî taze bîne Sûriye. Ev hikûmet her wê wekî hikûmetê pêşûtir be ê vê rejîmê ji roja bûyî desalatdarî ji berî nîv qirnî de heta roja îro. Xelkê Sûriya jî her çawerê nakin ku ev hikûmet tiştekî di her warekî de wê karibe bike. Ev hikûmet bêtir mumkin e Sûriya lawaz bike, bêtir xelkê Sûriya penaber bike, bêtir xelkê Sûriya eşkence bike, bêtir xelkê Sûriya zindan bike, bêtir wekî divê wê hela siyasî Sûriya a krîza Sûriya nikaribe durist bike. Eger fişarekî nîvdewletî ciddî li ser tune bi. Bo vê yekê ez vê xelkê Sûriya bi tebayî zorbey xelkê Sûriya piraniyê xelkê Sûriya jî vê hikûmetê her bê hêvî. Kekê Şelal her wiha balkêş bû ku berî danîna hikûmetê Beşar Esed destnîşand kir ku dê pêk hateyên Sûriye di kabîneya wî ya nû de cih bigirin tu Kurdekî ku hevalê rejîmê jî wekî wezîr nehatiye destnîşan kirin. Nirxandina te ser wê yekê çi ye? Rejîma Beşar el-Esed her îmana wê bi muxalefetê nîne. Ew hemû xelkê Sûriya dibîne divê yek rengê wayî siyasî hebe û divê yek rengê wayî rewşenbîrî civakî hebe û divê yek rengê wayî qewmî jî hebe. Yani ev rejîmekî ku tê gotin rejîmekî unsurî ye. Her xelkê Sûriya ji hevdû cawazî dikin xelkê Sûriya de ji bo sebebê sedemên siyasî û ji bo sebebên qewmî jî yani têdare ji roja ku Sûriya ji roja ev rejîm hatî bûyî desalatdar wezîrekî Kurd kesî li hikûmetê nedîtiye. Rejîmekî wezîrekî muxalif kesî li vê hikûmetê nedîtiye. Yani her hikûmet û her parlamenta Sûriya jî bêtir yani xelkê nêzîkî rejîmê ne bêtir xelkê Partiya Baasîn bêtir kesê bêrolin her çepla ji vê rejîmê ji serokê vê rejîmê re wekû kombarsîn yani wekû gotê gotin. Hêviya kesî di vê hikûmetê tune û di baweriya min sozê Beşar el-Esed jî ku pêştir dan opozisyona Sûriya û xelkê Sûriya te bazanî ku Beşar el-Esed li vî mewqeî de yê karibe sozê xwe biçî bike. Hebûna Beşar el-Esed li ser serê desalat Sûriya wekû serokê vê rejîmê baweriya min pêşeyek gelekî mezin e û xelkê Sûriya jî her nikarin qebûl bikin ji ber kundî vê xelkê Sûriya wekû em te bizanin anha kalê derevî welatê bi milyona û sed hezara jî xelk penaber bi milyona penaber bûne di nava welatê û
وبصد حزارة جيد زندان هاتني جغاني كسي وشهيد كل زيدي مليون كسي حتى أنها كشهيد ويسر لسيفير جيمي كك جمال بو ولو خلق سوريا توزن بشار الأسد وشي حكومتك أغرجم داد مزرينة هر بهيبينة كيكي شلال هروها بالکش بو وزیر برگری روسیه سرگی شویگو درس نشاند که بریا که روسیا آلیکاریا رژیم سوریه بکن اجسادی 12 خاک سوریه دبن کنترولا دستلاتا شامی دبو پشتی آلیکاریا روسیه نها اجسادی نوت دبن کنترولا رژیم سوریه ده بالکش بو گلو براستی اجسادی نوت خاک سوریه دبن کنترولا رژیم ده یک یا دویم روسیا ویکی وقت سربلندیه که اشخارت بینه که آلیکاریا وی رژیمی کریه وی حکومتی کریه مخابن روسيا وكو دولتك زلهيز وكو دولتك زور قرنج ومهم دفرد ودولت خوديرولك سركه وديروكي سوريا افتخاري بمسألة دك قريب وخاقة سوريا جدسي خلق سوريا دركستا والفي رجيم خونخواري استبدادي دكتاتوري وقراندا روسيا ديارجي دسبيكا ازما سوريا د حياه روجا ايرو او روجا جو مداخله كريد ناف خاكا سوريا د بشان سوريا د هر برجوندي خود باريزي هر هم روسيا جي او وغوتي خيا كرين چاوا كارب في رجيم د باريزي چاوا كارب همو خاكا سوريا بدس رجيم خ ابيك اد دوا يعني وكو شوي وغوتي استبل ناريني وينا بصديق يا صديق حشتي جخاك سوريا دست رژیم سوريا دنينه وأنت بزانن آنها قازيدي حكومتها في حكومتها لسوريا هي الدصالات دارن وزوربي يعني بخاك سوريا آنها قال دست كسي اوبوزيشونية لدست تيادية لدست تركيا قلت جيش أجنبي هنا خاك سوريا عن رژیم سوريا آنها رژیمك بدصالات باورية مثل ونکار تبر یاری بیستی که با خلقانه گره اکتنا فاکا سوریا ده تایبتی ولاتنگ دعم رژیم دکنیا آنها رژیم بشار الاسد رژیم سوریا نکار بریاره استراتژی حقیقی بده گل روسیا بنگره یا ایران بنگره یا حزب الله بنگره يعني خاكا سوريا كل جمال لا اجي دربي سيطران نظام شكل ديتنا او تني دربي تصالات يعني رجيمي يعني دبرين رجيمي رجيم تصالاتك حقيقيه رجيم لشام فكر وبريار استراتيجي قارب تشتكي بك بواخل كي سوباي واجه شوال ناوا شامبين وكو ايران وكو روسيا وكو حزب الله وكو هنا فصائل عراقي شيعي قاعدين لجانب الرجيم السكني مخابن وقتل عام لسوريا بلاد كل سريتا صلاح حيان هذا سپاسیاتت کم که شلال گدو اندام کرد ناوی تلفاز سوریه ده کش هم ورگا آلمانیا تو میوانی من سپاس بوش گلک ممنون